Kêmbûna ava vexwarinê, qirêjiya derdorê û nebûna pêdiviyên jiyanê yên sereke li kampa Serê Kaniyê li Hesekê metirsiya belavbûna nexweşiya kolêrayê di nav kampê de derdixîne holê. Heta niha 12 rewşên gumanbar ên kolêrayê hene. Niştecihên kampê ditirsin ku rewşa tenduristî ji kontrolê derkeve. Niştecihê kampê Brahîm dibêje ku pêwîstiya wan bi av û alavên paqijiyê heye da ku parastina xwe ji nexweşiyên bikin. Miqawemat ê heyatê li vê derê tune. Kulê rê îtîmadayê ser paqijbûnê yî û wesailê paqijbûnê cem me tune. Serf sihî tune yê, av tune yî. Yanî av çer ritlî din milet her rojê ji bo paqijiyê û te dî ava elok jî tirka qut kirî ser me û zehmetî gelkî em dikişîn yanî li vê derê. Gemar û halak wefatê jî cem me li vê derê çêbû. Ji kulê re û ana sê eylet jî di xestexaneyê de ne ew jî nexweş in. Ji aliyê xwe ve ofîsên tenduristiyê di nava kampê de rewşa awarte ragihandin û çavdêriya çavkaniyên avê û hemû kelûpelên derbasî kampê dibin kirin. Rêveberiya Ofîsa Tenduristiyê li kampa Serê Kaniyê Dilawer Ferhan ji Dengê Emerîka re got ku tîmên wan ketine amadebaşiyê de û dest bi bergeriyan kirine ji bo rûbirûbûna nexweşiyê. Belê, ji xwe wek Rêverberiya Tenduristî li kampa bajarê Serê Kaniyê îhtîrazat teban cem e istinfarek heye, ji xwe em radibin muraqibiya avê dikin, xudra dikin, mewadê xîzayê esasiyat û musaedatê ku tê bela kirin di bin îşrafa me re em muraqeba wê dikin. Te hûn giş zanin ji xwe ku kolê re hatî belavkirin kamp tê wek qumbelak mewqût yanî tu nizan kîja deqê de Di nav de bineçir ji ber çima av kêm e, em nizanin mesderê avê ji ku tê ji me re. Ji ber vî hawî em derdikevin muraqebê keşf bi şeklekî yewmî bi şeklekî mustemir heta ana em derdikevin muraqebeya wê. Sahrîce derbas bibe em keşf dikin. Birêz Ferhan di berdewamiya axaftina xwe de bang li rêxistinên navdewletî kir ku destwerdanê bikin û alîkariyên tenduristiyê pêşkêşî niştecihên kampê bikin. Her kes zano li pêşiya çavê her kesî heya ana ev kamp nehatî îtîrafkirin di munezematê duwelî de munezematê alemî de ji qibelê UN heya ana paşguh kirî ev beden tik îtîrafat bi van kampa nehatî kirin. Em hêvîdar in gok munezematê navdewletî ê tenduristî derbasî kampa bibin ji ber wed'ê tenduristî li vir gelkî zehmet e. Yanî li vir cime du merkez hene ê tenduristiyên ew jî gorî derfet tê kêm ê gok destê wan derdikevit qedimînin yek jê heyva sora kurd e. Yek jê IRC. Teban vana diqedimînin de'mê ji alîkariyê ji miletê hundirê kampê re, bes welakin di emkaniyatnî mehdûd de. Hêjaya gotinê ye ku nêzîkî 15,000 derbederin ji bajarê Serê Kaniyê û Girê Spî li kampa Serê Kaniyê dijîn. Heta niha danpêdana ji aliyê Netewên Yekbûyî ve bi vê kampê çênebûye. Tenê Rêveberiya Xweser û hin rêxistinên xwecehî alîkariyê pêşkêşî niştecihên kampê dikin. Desteya Tenduristiyê li Bakur Rojhilatê Sûriyê di preskonferanseke rojnamevanî de beriya niha ragihand ku nexweşiya kolerayê li Reqa, Tebqa, Dêra Zorê û Hesekê belav bûye û got, Metirsî heye li navçeyên din yên Bakur Rojhilatê Sûriyê belav bibe, nexasim di nava kampan de. Niha nexweşiya kolera di nava kampên derbederên Serê Kaniyê li Hesekê belav bûye. Zana Umer, Dengê Emerîka, Hesekê.